Dest pê dike ji ayeta 28an heya dawiyê, heya sîyê. Xudan Îsa Mesîh li vê derê van gotina vê dawetê ji bo me teva dişîne. Dibe hemû kesên westiyayî û bargiran werin cem min û ez ê rehetiyê bidim we. Nîrê min hilgirin ser xwe û ji min hîn bibin, ji ber ku ez xunerm yanî wedî û ji dil nefsbiçûk im, mutewada, û hûn ê ji canên xwe re rehetiyê bibînin, ji ber ku nîrê min hêsan e û barê min sivik e. Mesîh dawetekê ji me re dişîne da ku em werin ba wî. Em çi bikin? Dibê werin ba min, barê xwe yê giran, hemû tiştê ê ku di vê jiyanê de bûye westebûn, bûye êşek. Piştî ku hûn di jiyana xwe de binalin, Xwedan dibêje dibê bînin cem min, bidin min, ez dixwazim wa ji we bistînim. Çawa însan diçe ba serrafekê evê wê ku para diguherînin, em derin Perena dibin wê derê û em çi dikin? Em diguherînin. Em bi tiştekî ku em karin di roja xwe de em pê kar bikin. Mesîh dibêje hemû kul û derd û xemê xwe bînin ba min. Çima ya Xudan? Tu dixwazî çi bikê jî? Mesîh dibêje van tişta ê xerab teva bînin bidin min, gunehên xwe, westebûnên xwe, êşekên xwe, nalînên xwe bînin dînin cem min, bidin min ez ê ji we re biguherînim. Tê çi bidê min? Mesîh dibêje rehetî û aştiyê ez ê bidim. Dixwaze rehetî û aştiyê bidê te. Ji ber vê yekê Xwedan dixwaze îro nameyekê, rîsalekê bidê te bi vî navê, Rehetî û aştiya ji Xwedan. Rehetî û aştî di dinyayê de heye, lê sixte ye. Mesîh dixwaze rehetî û aştiya rastî bidê te. A ku tu rewş, tiştekî ku di dinyayê de nikarî bê wê aştî û rehetiyê ji te birevîne. Ti kes nikare û tiştekî din nikare. Madem Xwedê dayê te û te bernadê ji destê xwe, ti kesî, ti kes û tiştekî din nikare wê rehetiyê û wê aştiyê ji te bistîne. Ji xwe pirs bike, Gelo Roj bi roj ev barê ê ku rojane roj bi roj di jiyana te de disekinê, barê te giran dike, tu pê dihesê? Ev barê giran ê ku roj bi roj li ser piyê te tê serhevde, zêde dibe, her roj zêdetir dibe. Ew barê ê ku her roj dikeve pêşiya te de, jiyana te diwestîne, barê te giran dike. Gelo tu pê dihesê? An jî tu dibêjê ev tiştekî rojane ye, tiştekî tiştekî normal e, di jiyana her kesî de çêdibe. Bes Xweda nexwestiye. Heger Xweda xwestiba barê te giran bê û tu di bin de biwestê û binalê, yê negotibane yê ev dawet ji te re neşandibane ya hemû kesê westiyayî û bargiran werin cem min ta ku rehetî û aştiyê bidê te. Ji ber vê yekê pirs ev e, ma tu bi vê nalîna hanê, tu bi vê vî barê giran tu pê dihesê? Ev ê ku roj bi roj di jiyana te de zêde dibe? Ma gelo tu Tu dibînî ku aştiya di dilê te de hatiye revandin, tu pê dihesê ku di van di van bablîsokê di dinyayê de çêdibin, aştî aştî di dilê te de nemaye, ew aştiya ku di dilê te de hebû rojekê ji rojan îro dilê digerê tu nabînî. Tu pê dihesê ino tenê xemgînî, hizn, tenê êşek di jiyana te de çêdibê, di dilê te de tenê xemgînî çêdibê, şahî nemaye. Tenê êşek û kul û derd û xem. Tu pê dihesê ku ew aştî ji dilê te hatiye revandin? Gelo tu rojekê ji rojan bi kûrahiya Xweda, bi kûrahiya hezkirina Xwedan ji te re rojekê ji rojan tu pê fikiriya? Tu pê hesiyaye inu Xweda çi qasî hezkirin li ba wî heye û dixwazê ku jiyana te tije bike bi rehetî û aştiyê? Xweda pir dixwazê, pir hez dike. Ji ber vê yekê van dike ya hemû kesê westiyayî û bargiran werin cem me. Xwedan di hezkirin û dilovaniya xwe ji gelê xwe de, ji gelê xwe re ban ban me dike. Bi wê hezkirin û dilovaniya xwe ban me dike em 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 ew kesê hanê ê ku westiyane, em ê ku dilşikestî ne, em ê ku ku em pêwist in yanî muhtac in, Xweda ban me teva dike da ku em werin ba wî. Dibê werin cem min. Dixwazî em werin ba wî, ew kesê westiyayî, ew kesê ê dinalin, ew kesê ê ku dilşikestî ne, ew kesê ku pêwist in. Xweda dixwazî werin ba wî. Ew kesê ê dibînin. Vehesî ne, şahî di jiyana wan de heye, ne kêmî tiştekî ne, Mesîh bar wana nake. Gotin Mesîh got, Ma qey tu hatiye tu bi tu bi mirovên xerab re, bi mirovên gunehkar re tu rûnê? Mesîh got, Ez nehatime van qenca bikim, ez hatime van xeraba bikim. Ez hatime van wan mirova bikim ê ku dibînin nexweş in. Ew mirovê dibînin bi hewceyî min in. Ez hatime ban wan bikim. Ez nehatime ji dewlemendan re, ez nehatime ji wan kesê ê ku ne kêmî tiştekî ne. Ez hatime ji wan ên ku îhtiyaca wa heye. Ew ê westiya ne, ew ê dilşikestî ne, ew ê pêwistî min in, ew îhtiyaca wa ji min re heye. Ez ji bo wan hatime. Mesîh dawetî me dike ku me azad bike ji vî barê giran, ji barê dinyayê ê giran ê ku dilê me giran dike, ê ku dilê me xemgîn dike. Mesîh bang me dike da ku me ji vî barî azad bike û soz dide. Soza wî ji me re bi rehetiyeke rastî ye, rehetiyeke ku ne wek rehetiya dinyayê dide. Mesîh wê sozê didê min, Dema ku tu bê ba min û tu barê xwe yî giran bidê min, ez ê rehetiyeke rastî bidime te. Ne tenê rehetî û aştiyeke ku nakevê aqilê kesekî de. Mesîh dixwazê bidê te. Dibêje, Ez aştiyê didim we. Aştiya xwe ez didim we. Ne wek dinya didê, ez didim we. Tiştê ku dinya didê mumkin e îhtiyaca te dinya bidê te. Lê ji bo rojekê, du roja, sê roja, heftîkê, du heftiya, mehekê zêdetir yê dinya dîsa ji te bistîne û yê di qat ji te bistîne. Lê Xwedan tiştê ku bidê te her heyî ye, ebedî ye. Xwedan tiştê ku didê te, diyariyên ku didê te, Xwedan poşman nabe li ser wan û venagerê ji te nastîne. Û Xwedan dema didê te, minetekê li te nake. Nabêje te hayê te jê hebe min da te, bere tu bêra te dibê ji bîr neke. Xwedan dibêje ez didim te û te min pîroz bike. Xwedan tiştê ku didê te ne wek ku dinya didê, yekcar ne wek dinya didê te. Ji ber vê yekê daweta wî ji te re ku te azad bikê ji barê ji barê dinyayê, barê ku dilê te giran kiriye, dilê te westandiye, dilê te xemgîn kiriye, dixwaze ku te ji vê barî azad bikê û soza wî ji te re rehetiyeke rastî û aştiyeke ku nakeve aqilê kesekî de. Ew şivanê qenc e, ê ku dilovaniyê li gelê xwe dike û şivantiya wa dike bi hezkirineke herheyî, bi mehebbe ebedî. Ew şivanê qenc e. Daweta wî ji me re, ji me re dide xuyakirin, hezkirina Xudan ji me re dide xuyakirin ji wan kesê ê ku dibînin winda bûne. Xudan hezkirina xwe bi vê riya hanê, bi vê dawetê ji wan re dide xuyakirin. Ew kesê hanê ê ku westiyane di bin barê jiyanê de. Xudan ban wa dike dawarên jiyaneke pîroz, jiyaneke bi şabûn bi wî re derbas bike. Xudan ji ber vêya ban me dike ya hemû kesê westiyayî û bargiran, werin cem min. Di van ayetê ku di destpêkê de me xwendin, di van ayeta de Xudan Îsa Mesîh daweteke rastî diyarî me dike. Daweteke rastî diyarî me dike û ji bo hemû kesê ê ku pê dihesin ku winda bûne, pê dihesin ku westiyane di bin barê jiyanê de. Ew kesê hanê ê ku dixwazin ku ji vî barî xelas bibin. Di van ayete de Mesîh daweta wî daweteke rastî ye ji bo van mirovê hanê. Dawetê me dike dibê ji min hîn bibin, teellemû minnî, ji çi? Dawetê me dike ku em ji nefsbiçûkiya wî, tewadua wî û xwenermiya wî, çi yanî xwener, yanî wedaeta wî, em ji em ji wî bielmin, ji tewadua wî, ji wedaeta wî na em bielmin. Û ev tiştê hanê ji me re dide xuyakirin ku ne gerek e em li hember xerabiya jiyanê bi tena xwe bisekinin. Ji me re dixwaze bêje ku ne gerek e tu bi tena xwe li dijî barê dinyayê, xerabiya dinyayê, westabûna jiyanê ya ku dikevê jiyana te de ne tenê ne gerek e tu bi tena xwe bisekinî. Xwedan dibêje ez ê bi te re bim. Ez ê alîkar bim bi te re. Ji ber ku dibêje ez ê rehetiyê bidime te. Were ba min, barê giran bîne ba min, xerabiya xwe bîne ba min, gunehê xwe bîne ba min û ez ê rehetiyê bidime te. Daweta Xudan Îsa Mesîh ji me re Daweta Xudan Îsa Mesîh ji me re tê barkirî bi rehetî û bi aştî. Daweta wî ne dawetek vala ye, daweta wî barkirî ye, muhemmel e, bi rehetiyê û bi aştiya ku ji ba wî naye, ne ji dinyayê. Daweta Xudan. Daweta wî na ji me re ku em barê xwe bavêjin ser wî, barê xwe yê giran, xemgîniya xwe, êşekên xwe, hemû tiştê ê ku em hez nakin di jiyana me de bê, hemû tiştê ê naşibihin wî, Xudan dibêje dibê bavêjin ser min. Dixwaze ku ew ji ber me ve rake, ew ji ser me rake û ji me re biguherînê. Biguherînê bi çi? Biguherînê bi rehetiyeke rastî. Û ev daweta wî ji me re fersendek e ji bo nûkirineke ruhî ku tu rihê xwe nû bikî. Rihê me berî ku em bên ba Mesîh, rihê me mirî ne. Mirî ne. Bi gunehê mirî ye. Hatiye hukimkirin, rihê me hatibû hukimkirin bi mirinê. Têwa pîroz dibêje qelenê gunehê mirin e. Lê diyariya Xwedan bi Xwedan Îsa Mesîh jiyana herheyî ye. Ji ber vê yekê rihê me berî ku em Îsa Mesîh qebûl bikin di jiyana xwe de rihê me mirî bû. Lê piştî ku me Mesîh qebûl kir di jiyana xwe de jiyan, rihê me ji nû hat vegeriya jiyanê. Daweta wî ya ji me re ku em fersendek e ku em rihê xwe nû bikin ji bo nûkirina ruhî. Çawa yanî? Mesîh ji me re qapî vedike. Qapiyekê ji me re vedike da ku em jiyanekê bijîn ne wek jiyana me yê berê. Jiyana berê me çi dikir tê de? Ked û lez û bezek me dikir û ev keda ku me dikir tenê westebûn dikir jiyana me de, tenê êşek dikir jiyana me de. Û fikrê me meşgûl dikir bi her tiştî illa bi Xweda. Em bi her tiştî meşgûl bûn û keda me li vala diçû û em bi her tiştî difikirîn lê tenê bi Xweda em nedifikirîn û me tiştek ji bo Xweda nedikir. Tiştek ji bo elaqeta navbera me û Xweda me tiştek ji bo wê nedikir. Û timî bi wê gotina ku henekê xwe bi me kirin pê ino dîn çi ye an jî elaqeta bi Xwedê re çi ye, muamela te bi mirovan e. Ev tiştê hinê ne rast e. Ji alîkî de rast e lê di medmûnê wê de ev gotin ne rast e. Yanî gereke tu bi xwişk te bi mirovên derdora xwe re mirovekî qenc bê, gereke tu rindiyê bi wan re bikî, gereke tu mirovekî tu mirovekî rind bê di dinyayê de lê ev tenê bes nake. Tu bi van tu bi vê rindiya xwe nikarî bigihî cinetê. Ji ber ev rindiya te berê Xweda ev sîfetê rind dane te da ku tu bi xwişk û birayên xwe re bikî. Berê, tu nikarî minetekê li Xweda bikî û dibê min derew nekir îro li wî li wî mirovî min derew lê nekir. Min diziya vî kesî nekir. Tu nikarî minetekê li Xweda bikî ji ber ku bi rastî Xweda te xuliqandiye tu însanekî rind bê. Tu diziyê nekî, tu derewa nekî, tu xerabiyê nekî, bi teva xerabî bi tevahiya wê tu nekî. Tu nikarî ji Xweda re bêjî, Li eno min derew nekir, min têk cenetê de. Ev nabe. Qelenê gunehê mirin e. Te guneh kir, ma tu ji ber guneha xwe de mir û rabû? Na. Esasen însan nika dikarê bimirê, neqil kê tenê. Lê kîja însan dikarê ji nuh re xwe bifbîne heyatê? Kî karê? Kesek nikarê. Hesab bike, gi di her salekê de tu hezar gunehî bikî. Tu 60 salî bikî. 60 sal yanî 60,000 guneh. 60,000 guneh. Yanî bi qanûna Xwedê gerek 60,000 neqil tu bimirê û 60,000 neqil tu rabê. Û neqila dawî dema ku tu bimirê ji bo tu rabê roja qiyametê gerek tu bêguneh bimirê. Ji bo dema tu rabê hesab Xweda ji te re bêje bêkerem bike here cenetê. Kîjan însan dikarê di neqila xwe bikuje? A naqil ke xwe bikuje û ji nû re bifide heyê. Kesek nikare. Ji ber vê ya Mesîh hat bû beden û di ber me de mir, qelenê gunehê da û ji nav miriya rabû û dibêje her kesê ku baweriya xwe bi min tîne jiyana herheyiyê jê re heye. Încîla Yûhenna beşa şeşa ayeta 47 an. Yê ku baweriya xwe bi min tîne jiyana herheyiyê jê re heye, lehu heyat ebediya. Kengî wexta ku tu baweriyê pê tînî. Wexta ku însan karîbana cinetê ji xwe re bistînê bi emelê xwe, bi karê xwe yê rind, ne gerek bû Mesîh werê bimire. Ne gerek bû Mesîh werê hemû tiştê ku kir, kiriban. Ne gerek bû. Lê ji ber ku însan nikarê qelenê gunehê xwe bide, Mesîh hat te ino hez dikê. Încîla Yûhenna beşa şeşan ayeta. Ayeta ayeta 16 dibêje me ji wî re dibêje Xwedan ev qasî pir ji dinyayê hez kir heta ku lawê xwe yê tenê da ji bo çi? Da ku ji ber wan kesê hanê ê ku bawerî pê anî ji ber wan de bimire da ku jiyana herheyiyê bide wan. Da ku her kesê baweriya xwe bi Mesîh bîne helak nebe lê belê jiyana herheyiyê ji xwe re bistîne. Ev soza wî ye, ev hezkirina wî ye. Hezkirina Xwedan. Li ser xaçê ji me re hat diyarkirin. Xwedan hezkirina xwe ji me re da xuyakirin li ser xaçê di ber me de mir. Mesîh ne kiriya malê di ber te de da. Mesîh ne îhtiyacek tenê ji te re tesdîq kir. Mesîh ne kinc ji te re kirîn. Mesîh ne xwarinik ji te re peyda kir. Mesîh qelenê gunehê te da ê ku tu nikarê bidî. Yek car tu nikarê bidî. Qelenê gunehê te da ê ku ê ku yê te biribane cehnemê, yê ku te helak kiribane. Mesîh qelenê va guneha di ber te de da. Jiyana her heyiyê da te. A ku nayê kirîn, bi para nayê kirîn, bi karê rind nayê kirîn. Piştî ku te baweriya xwe bi Mesîh anî, îcar tu dikarî, gerek e, gerek e tu karê rind bikî. Ji ber ku însanê ku baweriya xwe bi Mesîh anî û karê wî ne rind bê, yanî bawerî neanî. Karê te yê rind gerek e tercema baweriya te bê. Xwedan ban te dike, dixwazî jiyanekê bidê te. Ban te dike ku tu jiyanekê, jiyana herheyî bi wî re derbas bikî. Jiyaneke ku bi rehetî û bi aştiya ku ew didê te. Fersendekê didê te ku tu rihê xwe nû bikî. Rihê te berê mirî bû. Rihê te ji nû ve re bifidlê heyatê. Ban te dike Mesîh da ku da ku tu jiyanê ji xwe re bistînî. Qapî ji te re vedike. Da ku di jiyanekê li gor daxwaziya wî, bi rêberiya wî, bi şivantiya wî tu wê jiyana xwe derbas bikî. Aştiyekê dixwazî bidê te ne li ser rewşê derdora te sekiniye. Selam la ya'temid ala zuruf el muhîta bik. Aştiya ku dixwazî bidê te ne li ser wa rewşa sekinî be. Lê li ser Li ser berdewamiya hebûna wî di jiyana te de, hudûrehu el-mustemir fî heyatek, li ser wê sekinî, li ser wê tê avakirin, dixwaze wê aştiyê bidê te. Mesîh dawetê te dike da ku te jiyaneke tije ji aştiya dil tu derbas bikî. Dilê te tije aştiya wî bê, ne aştiya dinyayê. Rehetiya wî, ne rehetiya dinyayê. Tu wê jiyanê derbas bikî. Ew jî ya ew aştiya a ku tu tecrûbe, tu xerabî, çi rewş li dora te çê bibê, çi qas rewşa te zehmet bibê, çi qas jiyan te zor bikê, tiştek nikarê wê aştiyê ji dilê te birevînê. Dixwazê wê aştiyê bidê te. Dixwazê tu wê jiyanê derbas bikê. Dixwazê her tim dilê te tije bê ji aştiya wî, ji rehetiya wî, ji hezkirina wî. Her tim dilê te tije bê ji wê aştiyê û ji wê rehetiya ku ew didê. Ew aştiya ku nakeve aqilê kesekî de. Kesek nikare wê aştiyê bidê te. Û kesek nikare wê aştiyê ji dilê te birevîne heger Xweda da te. Madem te te Xweda te xwe te jiyana xwe kiriye nav destê Xweda de û madem tu naxwazê te têkiliya elaqeta navbera xwe û Xweda xera bikî, tu kes nikare xera bikî. Çiqas xerabî li dora te çêbibê. Çiqas dinya zehmet bibe li ser te, kesek nikare wê aştiyê û wê rehetiyê ji te birevîne. Dinya xerab be li derdora te, di hundirê te de aştiyeke pir mezin heye. Çiqas rewşa yên derdora te xerab be, rehetiyek li ba te heye. Xweda didê te. Xwedan îhtiyacê te diriya mirovan re, diriya xwişk û birayê te re tesdîd dike. Qapî pêşiya te nayên girtin. Kîja qapî tên girtin pêşiya te? Ew ê ê ku ne ji Xwedê ne. Ew ê ê ku xerabiyê ji te re têne. Xweda madem te jiyana xwe teslîmî wî kir û ew şivantiya te dike, Xweda wa qapiya li ber te digirê. Qapîna li ber te vedike ku daxwaziya wî ye, plana wî ye, xeteta wî ye ji bo te. Berê te didê wa qapîya. Di wir re derbas bû. Ji vî qapî derbas bû. Ji ber ku di wir de ez dixwazim tiştekî nû di jiyana te de çêbikim. Ez dixwazim te bihesînim. Ez dixwazim aştiyê bidime te. Ez dixwazim jiyana herheyiyê bidime te. Xudan dawetî te dike ku tu werî rehetiyê û aştiya ku ji ba wî ye tu bistînî. Em li pê bisekinin û em pirsna ji xwe bikin. Em pirsna ji xwe bikin, bi rastî pirsne ku bi nefsa xwe re em bi rastî bersîvê bidin, em cewabê bidin. Em çavê xwe bi hev re damrînin û bi xwe bi korahiya dilê xwe de bifikirin. Gelo jiyanê barê min giran kiriye? Jiyanê aştî û şahiya di dilê min de ji min re vandiya. Ma gelo ez dikarim baweriyê bi Xwedan bînim û hemû tiştê ku di vê jiyanê de barê min giran kiriye, hemû tiştê ku hemû tiştê xerab ê ku ji vê jiyanê hatiye ketiye jiyana min de, Ê ku dilê min xemgîn dike, dilê min dinalîne. Gelo ma ez dikarim baweriyê bi Xweda bînim û ez van tişta teva ji dest xwe berdim, ez ji dest xwe bêgirim, têkim nav destê Xwedan de, da ku ji dêvla wana rehetî û aştiya xwe bide min. Ma ez dikarim bi Xweda bawer bikim û ew dikarê Dikarî kul û derd û xemê min ji min bistînî. Vî barê giran ji ser piyê min rakî û ji dêvla wana rehetî û aştiya xwe bidê min. Gelo ma Xwedan dikarî şahiya dilê min min vegerînê û hîn zêdetir baweriya min bi vî Xwedayî tê û ez dikarim jiyana xwe teslîmî wî bikim? Tu bersîva xwe bide. Dilê te van pirsa ji te dike û bersîvê ji te dixwazî. Û bîn bîra xwe ku Mesîh dawetî te dike, ban te dike. Ya hemî kesê westiyayî û bargiran werin cem min. Dizanê ku tu westiyayî. Dizanê barê te giran e. Dizanê dilê te tije xemgînî ye. Dizanê tu pir westiyayî ji vê dinyayê. Dizanê ku tu nema dikarî tehmûl bikî. Xwedan wa hêstirê te ê ku bi şev ne li ber kesekî, ew hêstirê ku ji çavê te dadikevin Xwedan dibînê. Dizanî çiqas êşek di jiyana te de di dilê te de heye. Heta ew êşekê ku tu nikarî ji kesekî re bêjî, Xwedan bi wa dizanê. Dixwazî wa ji te bistînê. Dixwazî her tiştê ê ku tu naxwazî di jiyana te dimînê, dixwazî ew ji te bistînê û ji te re biguherînê. Werin cem min, ez ê rehetiyê we bidim. Ew dixwazî rehetiyeke wek wê tune ye. Ku dinya nikarê bidê te. Kesek, tu mirov nikarê bidê te. Aştiyeke ku nakevî aqilê kesekî de, dixwazê bidê te. Tiştê ku Xweda dixwazê bidê te ne wek ku dinya didê. Diyariyên Xwedê, Xweda li wan poşman nabe. Diyariyên Xwedê herheyî ne. Xweda dixwazê berî her tiştî jiyana herheyiyê bidê te. Dixwazê tu jiyana herheyiyê, heyat ebediyê tu ji xwe re bistînî. Û pê re Xwedan dixwazê jiyana te pîroz bike bi her pîrozbahiyeke lazimane. Ka em ji te hez dike. Dixwazê bavek bê ji te re, bavekî bavekî qenc, şivanekî qenc bê ji te re. Xweda dixwazê ew rêberiya te bike. Xweda dixwazê te jiyana xwe, heyata xwe li ser esasê gotina wî tu derbas bikî. Deno heger tu li ser gotina wî jiyana xwe derbas bikî helbet tu winda nabî, tu helak nabî, tu xerabiyê nabînî. Dawid got, Ez ciwanek bûm û vaye ez kal bûme û min nedît, min nedît hezkiriyekî Xwedan ku ji dev wî hatiye berdan. Xweda ti carî ji dev zarokê xwe bernade. Xwedan dibêje heger çê bibe û dayîk ji dev zaroka xwe bi şîr berde, heger çê bibe ku dayîk wisa bike, ez ji dev te bernadim. Ez te nahêlim. Xwedan dixwaze xemê te rake. Dixwaze heyatekê bide te. Dixwaze rehetiya xwe bide te. Dixwaze aştiya xwe bide te. Xwedayê me hêja navê te pîroz dikin. Te spas dikin ji korahiya dilê xwe de hey Xwedan. Em li çivanekî qenc î. Xwedakî hêja yî, Xwedayê hezkirinê, Xwedayekî pîroz î wek te tune ne hê Xwedan. Navê te pîroz û bilind dikin di jiyana xwe de. Di riya jiyana xwe re ya Xwedan em dixwazin te pîroz bikin. Bavê min ê hêja xwişk û birayê min wan teva pîroz bikin. Tu bi her dilekî zanê bê çi tê de ye. Tu dizanê ya Xwedan her yek ji xwişk û birayê min fikrî wî çi tê de heye. Her daxwaziyek li gor daxwaziya te bi cî bîne Xwedayê min. Her xwestekek li gor daxwaziya te bi cî bîne, tesdîd bike her îhtiyacekê Xwedayê min. Her nexweşiyekê bi emrê navê Xwedanê Îsa Mesîh te aniha ya Xwedanê şefa dike. Çi girêdanek heye, çi qeydek heye ya Xwedan bi emrê navê Xwedanê Îsa Mesîh ya Xwedan aniha azadî ji wî re, ji wî mirovî re bi navê Xwedanê Îsa Mesîh. Gelek spas ey bavê me hêja got tu zarokê me jî pîroz dikî. Tu wa diparêzê ji her xerabiyeke dinyayê. Tu jiyaneke pîroz didê wa. Tu ya Xudan rêberiya wa dikî, tu şivantiya wa dikî. Di hemî rojên jiyana wa de tu rêberiya wa dikî ey Xudayê me. Tu wa diparêzî ji her xerabiyeke dinyayê. Bi navê Xudan Îsa Mesîh. Zarokê me ya Xudan Dema ku mezin dibin, di rojê wa de ya Xudan, di hemû rojê emrê wa de, tu bi wa re yî û dilê wa ji te re vekirî ye. Dilê wa Xudan tije ye ji hezkirina te, ji rihê te yê pîroz. Jiyana xwe bi rêberiya te derbas dikin, bi navê Xudan Îsa Mesîh. Te pîroz dikin hey Xudayê me, le'no tu dengê zarokê xwe dibîsî û tu pêk tînî. Nimeta Xudan Îsa Mesîh. Hezkirina Bavê me ezman e û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me teva de bidomînî û gelê Xudan dibêjin Amîn. Amîn. Aleluya.